Silav bînerê hêja bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraz ava mû hûn geştinê xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraz a ku bernamekî taybet bi êziya wê girêdaye. Bînerê hêja dê vê xelekê de em dê li ser wê biryara ku ji alî hikûmeta Iraqê û ji alî hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo îdarekirina Şingalê axivîn. Ku evî biryarê şek bêjîn êzidî sê beş kirîne. Beşekî nerazî date diyarkirin ser wê biryarê, beşek şekî razî ye û beşek jî bêdeng bûye ka ew biryare dê çawa ête cîbecî kirin. Dîsan şik li ser baredoxê Şingalê jî diaxivîn. Bo vî babetî şik, me mêvandariya zor berêz, nivîskar û êk ji xudanên bêjîn qurbaniyên DAIŞ mêvan kirî. Ew ji mamosta Xalid Telo. Ka Xalid tu xêr hatî bo bernameyê Stûna Miraz e. Spas. Mamosta ka berî bijîne biryarê eka bo me bijîn nevdekê ser niho baredoxê Şingalê çawa ne? Yanî piştî borîna betir şeş salan li ser wê cînosayê dehran mazim serê te hatî. Bi rastê piştî 3/8/2014 ew fermana serê ziyade hatî li çiyayê Şingalê. Li erdê li waqe ke tu berê xwe bedêtî heta niha neke tiştek ji wan re nehate kirin. Barodoxê wê gelek dijwar in, nexweş in a. Çû xedemat ji wan re nehate kirin. Tiştek ji wan re ji layê hikûmetê çi Erbîl yan Bexdad ji wan re nehate kirin. Gundê wan heta vê gavê bi tiriya wan em bêjin karin bêjin 80 sedê hemû di wêrankirî ne, xedemat nîne, kehreb nîne, av nîne, tiştek ji wan re rastî nehate kirin. Belê bêjin bi şeş sala de yanî 2005 ez bêjim Şingal hate rizgarkirin, 2015 bêjîn Şingal hate rizgarkirin. Aya di van salê borî de yanî hikûmeta herêmê ya Iraqê nedikarî çekê bêjîn her emnahiyetê peyda ke, hindek xizmetguzariyê li wê derkê dirust ketin. Em ê li vê derê vegerin heta 2003 jî, ne 2005 jî, keva 2003 eva 17 sal in a, eva borî piştî rizgarkirina Iraqê bi taybet bi temamî heta niha 17 sal in tiştekî Şingalê nehate kirin. Û piştî 2014 wextê DAIŞ seytere ser kirî, 2015 tayla 2015 hatî rizgarkirin, heta niha nekê tiştekî ji wan re jî nehate kirin û tiştekî berçav nîne tu berê xwe bidê tê enehu îroka Şingal ev aramî ye, Şingal xelk karibê vegerê ser cih û milkê xwe, ev tişt ji wan re ebed nehate çêkirin. Erê min bînî yanî Mûsil yanî Mûsil jî hat bi destê DAIŞ de hate rizgarkirin lê niha proje lê têne kirin xelkekê zivirê tê de heta radikê ev nahiyetê tê de baş e yanî boçî ille deverê meselen bijîn deverê têzdî heta niha wisa hatine piştguh avêtine. Em ê niha vê behsê 2015 û vê vekin. Tu berê xwe bidê muesesatê xedemî li Şingal de herê gel niha li erdek ye. Baş e ew kesê vegerêt tiştê xwe bi rê ve ba, miamelê xwe çêka, ew ê berê xwe der kî derkê. Îro heke tu zanîbî û çi heke malûmat li ba te hebin jî îro wekû daîre nivûs a Tilkêfê ya, wekû Mesref Reşîd li Behşîqa ya, wekû Tecîl Eqarî li Tilehfer a, wekû Mekteb Tewîzat li Dihokê ya, wekû Mehkema El Faîdê ya. Baş e ew mirov dê çawa karibê vegerê cihê xwe da heyata xwe heyateka no biborînî. Yani bîn barê aborîş yanî ji aliyê bijîn diravî wan ve yanî xelkê me yekcarî feqîr e bi rastî jî niqare Şingalê bêt mesela wekî te gotî bête feydê yan bişe dereke dî bo miamelekê. Yani ka xalteka beyne ser wê bijîn wê biryara ew ku niho derkeftî ji aliyê hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê. Heke te malûma ser hebin ew çî biryar e û çî xaltê de hatine dirust nivîsîne? Bi rastê çi biryar yan çi rêkeftinek yan çi qanûnek li mesleha Şingalê û xelkê Şingalê bê em ê pîrozbahiya wê wî dikin. Bes mixabin eva 17 sal in eva no gihiştina helekî da rêkeftinekê li Şingal bikin û bi taybetî wextê behsa wî tişt dikin piştî 2014 dikin. Ew biryara wan dayî ew rêkeftina wan li navbera Bexdayê û Erbîlê hate çêkirin Bi temamî eslen bi raya xelkê me jî nebirin heta vê gavê. Me jî wekû îlam zanî. Me tiştek nizanî rêkeftin çi ye, wekî neşirandin eva çi ye. Yanî em jî teecub man. Me divêt biryar hebin, qanûn hebin, rêkeftin hebin ji bo mesleheta Şingalê. Îro heke tu berê xwe bidiyê tê wê rêkeftina navber heta çekî Gelek xelkê me nê radiya, ne bes Êzidî bi tenê, îroka Ereb li wê dergê jî nediradîna, îroka Êzidî nediradîna, îroka hinek hindek biradirê me Şîa ne wekû Heşdî Şe'bî ew jî nediradîne dibêje me çawa ji wir însîhab bin. Hineka divêt ew biryal heger çêbêt kes ew bêjin quweteke eskerî li Şingalê de nemîne ji bilî polîsa û bilî û şirta ew bêjin şirta li wê derê bimînin. Ê li dî quwatê dî çine derveyî sinûrê Şingal û dorûberê di wê. Erê ew ê çine derveyî sinûrê tu dibêjî ew quwatê dibêjin biçine derveyî sinûrê ma ne xelkê Şingalê ne hev. Gelek ji yek heke tu berê xwe bidê tê heke tu leşkera, eskera, cêşe Iraqî ya ekîd Êzidî nav de hinin, ekîd Ereb li nav de hinin, Bisilman li nav de hinin, ji hemû cora dinin. Bes me divêt xelkê minteqê bêt. Heke tu berê xwe bidê tê tiştê min tu wan dixwazin çi quweteke eskerî ji bilî Cêş û şirta sêterê şer Şingal neka, çi ji daxilî Şingal û çi ji dervey Şingal. Îroka tiştê min dixwazin heke ev rêkeftin bi rê ve çû, ji Rebîe bigire heta Beacê û ti zivirî heta Tillehferê û tê zivirî heta Nehê Şimal bila ew sinûra zeft kin. Bes daxilî Şingal me divêt şirta meheliya ji şirta tawarê hena ma çuşka nîne îroka cihazê emnil wetenî bê îstixbaratî ev tiştekî asayî ya li nav bajar de bîne ji ber Tiştek girêdayî hikûmetê de nav hikûmetê de bîne bes ev rêkeftin îroka çi re hate danîn eva çi re berî 6 sale nehate danîn yan em karin bêjin berî 17 sale nehate danîn ez wekû tehlîla min îroka Iraq a muqbile ser întixabata Întixabatên mubekir dê çêkin, ewa lazim e bi çi terîqekê xelkê me vegerîn. Bilhekis xelkê me eva çar heyv in, pênc heyv in, berî vê biryarê zivirîne û her wê derkê nazih ne nuha. Ji muxeyematên nazihîne çi ne? Çi ne wê wê derê her nazih ne. Heger hinek munezemat harîkariya wan bikiribe, tiştekî sihal, dabînkirina kelûpela, tiştekî yan heta nuha vê gavê hikûmetê tiştekî ji wan re nekiriya. Belê ew biryar hatiye dan êzî piştdar bûn tê de ku li munaqeşeyê de danana wan biryarê de yan çawa bû? Nexêr, xelkê me yimkin ez bêjim nizanîn jî, xêncî ji îlamê nebîstîn rast e, Wekû biraderekê me heye meselen mimesilê kota ew jî bişdar bûye wekû yekî ji perlemana bi sîroka kesekî bi tenê lazim e raya xelkê xwe jî biba. Were îro Şingal Êzidî li nav de ne gelek in, were em ê dê biryarekê deynin, were we çi divêt we çi navêt. Heta xelkê me yê dijî bisilman jî werin ereb jî werin li gelek rûn hên bêjin we çi divêt em ê biryarekê çi çi ji we re lazim a çi ji we re baş a. Ne herdok Eqtabêt êd siraetêd siyasî eva 2003 heta nuha li nêvbera wan siraetêd siyasî û hizbî li nêvbera herdukan e û zehiye em xelkê Şingalê ne. Wextê ez wekî xelkê Şingalê ez nabêjim em êzidî bi tenê. Xelkê êzidî Hemû pêkhate Şingalê. Hemû pêkhate Şingalê. Ereb in, Kurd in, êzidî ne, çi şîe bin, çi Turkman bin, çi Mesîhî bin ev hemû li wê derê ne. Îroka ev biryarê rêkeftina hatî danan îroka Îsbat dike enhu fi'len li Şingalê siraatê siyasî hebûn, siraatê hizbî hebû, siraatê eskerî hebû. Ev vê tiştî xwe ya dike. Heger ev rêkeftin bi rê ve birin û wekû nivîsandinê di wan me dîtî xwendîn û tetbîq kirin, baş em ê pîrozbahê li wan kin. Em ê bêjin bes em ê em ê em ê heta kengê li hêva wan bin. Du heyvî dî, sê heyvî dî, çar heyvî dî, saleka dî. Îro bervêt erdilwaqe tiştê me ji her du hikûmeta em dixwazin Şingala ava kin, xelkê me bi kerameta xwe vegerhê, xedemat ji wan re mitwefir bin. A dijî baş e çi her du hikûmet biryarek nedan li navbera xwe de eva kampa Holê 25 kîlometre ji sinûrê Iraqê dûr e, eva bi seda zarok û jin û zilam Ew keç Êzidiyar vê derkê ne herin a wan rizgar bikin, wan bînin nêva heletê wan. A dijî ki heta nuha neke bi 3000 bitir wekû rizgarbûyîn naciyat û nacîn heta nuha hatin hemû nav van kampan de ne kes hajê wan nîne. Çu tiştekî ji wan re nehat, çu sentirê saxlemî ji wan re nehatine çêkirin. Tiştên hene ji wî muhimtir e îro rêkeftinekê çêkin a siyasî li nêvbera xwe de çêdibe di mesleha wan de bêt û ne li mesleha xelkê me de bê. Yani dîtina te tu bêjî berî hingî tensîqek hat vekirin di navbera hikûmeta herêmê û ya Iraqê de ji bo rizgarkirina wan wê te deynê diyar kir ku bi rastî jî gelek cara behsa kampa Hol tê de kirin ku jimareke mezin ji keç û jin û zarokê tê zêde di nav de heyîn. Dîsan jî heta nû bi 3000 keç û jine yanî mixabin heta nû bê ser û şîn in. Yani dîtina te tensîqek di nav wan de hat ba çêkirin bo rizgarkirina wan berî ev biryarê xwe bidin ser şingarê wan. Ekîd. Tensîq li nêvbera Erbîl û Bexdadê çêkiribe tê û tensîq li nêvbera hikûmeta Rojavayê jî hatibe çêkir çi quwata Quwat Qesede li wê dirkê ye çi hikûmeta Sûrî li wê dirkê tensîq li gelekî çêkiribanê tê cuhdekî îstixbaratî çêkiribanê tê îroka bes ne li kampa Holê bi tenê hene îroka Tirkiye hene. Li bajarê Sûriye henin, heta nav Mûsilê de hene. Ku li Yemen hindek derkeft. Li Yemen berî çend rojeke ku li Yemen derkeftîne. A dijî bîr neke eva eva bi salek bi tir derbas bû wekû malûmatê di me 50 jinî Êzidî hatine kuştin wê derkê. Kesek çû wê derê eqel şî rufatê di wan hestiyê di wan bo me înan me behwer kir ka tiştek ji wan re hate kirin. Bes ne biryarekê çêkenin li mesleha xwe yan mesleha xwe siyaseta xwe de ya li mesleha întîxabatê di hatî de çêkin. Me tişt vêt ê di erdil waqê ew tişt hebêt îhtîmam bi Şingal vekirê xelkê me çi êzidî çi bisilman çi ereb kes me mane nîne her kesekê ne li gel DAIŞ bêt vegerê ser cihê xwe ser milkê xwe me çi hişkar bi kesekê nîne û îcraatê qanûnî bi heqê her kesekî bêne kirin ew ê ê mişterek bi cerayîmê ew ê êzîd kuştîn ew ê jinê êzîdiyan revandîn Me ev ji wan ev vî tiştî ji wan dixwazin. Belê Seyda te behs kir ku ku eve jî ji ber nêzîkbûna hilbijartina yanî dîtina te ve reklameke bo hilbijartinê wan ji bo destveynana dengê êziyan careke dî? Ekîd. Ji ber çi yanî ez dibêhnim Biyagê çê dikene ji noka. Tu bêjî dê dengê êziyan ben û lê xedema şer nayê nekirin. Her dê wezî ho bete Şingarê. Ew dê bê te dîse navbera heta her 2003 heta 2020 dê berê siyaraeka siyasiya hizbî li ser sinduqê dengdanê li nêvbera hizbê coro cor û siyasetê dî me navêt îro ma Şingal xelkê me Şingal vegerê ser Cih û warê xwe ji ber destbaka întîxabat hatin dê dengê xwe bidin û ew deng jî bo hinek layina çê ne bi kêfa wan bê û seyterê ser dengê wan bête kirin. Yanî dor axiftina te bijîn ev biryara zû bi zû nete cîbecîkirin belku dê gîro bitin û çê bit nete cîbecîkirin şi. Bi rastî. Ji ber ku gelek gelek arîşe tu şingarê bi xwe de heyîn, gelek hêzê tê de heyîn. Yanî heta heta wê hêz nederkevin navê çi hêza bi nayîn. Heka wê hêz nederkevin yanî çêbetin dehan kesanî êzî xwedê neke bêne kuştin û şehîdkirin di wê rê de. Xweş. Ev tirsa me ev e. Tirsa me ev e îro bêjin ev quweta eskerî bile derkevêt û ev quweta eskerî bila bête vir û ev çête vir weka bêjin weka kerr û ferr bi erebî dibêjin kerr û ferr ev dê êt û ev dê çêt ev ê çêt û ev dê êt ev e wasî em tirsa me ew e çend rojekî dî çend heyvekî dî çend heta saleke dibêjin mişkile li nav wan de çêbêt li nav wan cihatê di eskerî de çêbêt û mixabin em bi min re rehîl ne van da. Zererê her dê êzidî bin tu. Her êzidî ne û xelkê minteqê ye bêguman ez 100% ev axiftina dirust e. Belê Seyda bêjin ev biryara dîtina te dê dê heka hate cîbecîkirin. Di çend xelkê me Şingarê jê feyde kir. Heger bi duristî heger bi duristî tebiqandin ser erdil waqe li canê tesdîqî çêkirin, malê xelê xelkê ava kirin, tawîzan dane xelkê, kehreba înan, av înan, xedemat çêkirin, dewayrê ê di nav wan bajar û nav komelgeha de vegêran cê xwe, ekîd îstîfade jê bikin. Beynema wan tişta bihêlin. Berî hilbijartina bêne çêkirin baştir e. Ekîd heke hilbijartinek hebêt ew çêdibêt mesleha xwe çêkin zû çêkin. Tiştê baştirê ev e tirsima yanî ji ber ber teşcîek ji wan jî ber sindoqê dengdanê van tişta bila çêkin. Bila me mişkal nîne her kesekî hur e çê ser sindoqê dengdanê dengê xwe dekê ewî hur e bi nefsiya xwe bide kî hizbê kî şexsî ewî hur e. Bes me divêt îroke bi duristî van li ser erdil waqê bitebiqînin û şixulatê em bêjinê emniyê eskerî wan ew navbera xwe de safî kin çu meşakil nêvan de nemînin da Êzidî û xelkê wê derkê nebin zehya navbera wan. Belê Seyda bêjin gelek cara behsa wê şada kirin di wê biryarê de ku ew bêjin îdara Şingarê bêjin hemû daîret hikûmetê dabê Şingarê ku dê tensîq di navbera hikûmeta herêmî ya Kurdistanê de dê çêkirin. Gelek cara behsa wê çendê tê dikirin ku çêbit Êzidî yani bêjin ewan dam û dezgeha rêve neben yani hindekî dî bînin wê derkê de. Nehatine bijîn ne bijîn Êzidî heka wan daîra nebine mesela berpirsê wan mesela qaymeqam ne Êzidî bin müdîr nahê ne Êzidî bitin ew daîrê dî şeka net Êzidî bin dê çi tesîrê li xelkê Şingarê ketin dîtina te ka xelkê xerîb bîn te tu derkê de. Wekû tu zanî hej 2003 heta vê gavê li Iraqê hemû menasibêt îdarî û siyadî û wizarî hemû muhasese ye. Me jî divêt îro heqê me Êzidîya bidin min. Me daxwaz nekire îro yekî Êzidî bibite qaymeqam li Beacê. Me daxwaz nekire ku Êzidî bibe qaymeqam li Til Ehferê. Me divêt îdara Şingal ji xelkê Şingal bêt, ji Êzidiya bêt wekû qaymeqam, wekû mudîr nahiya ji xelkê minteqê bêt. Ew jî em dixwazin xelkê wan ê dijî deverê dijî herekî jî me çû elaqe bi wan nîna. Eva bi nêzîkî sê sal e me îdare du îdare hene. Îdareka al Kurdistanê ye û îdareka li wê derkê ye. El bêjin îdare va şer'î ewa de ne şer'î. Baş e xelkê çawa şuxulê xwe bi rê ve ba. Hîroka hekeka îdareka li faydeyê bên me çû tişt ew mulahaze ser eşxasa nînin. Min çû elaqe wan eşxasa nînin. Bes ke îdara yanî hîroka xelkê Şingalê. Yanî eva sê sal in hinek hinek her car rojê ewelî Şingalê heta vê gavê nehatin û eva eva çar heyv bitirin bi tiriş 5000 aîlî çûne wê dirkê. Aniha hinekê diêne wir û miamilê xwe tînine vê derkê û Wezaret Hicra li vê derê ma ne bes qaymeqam tinê. Der hicra û mehecînî vê derê ji wê derkê têne vê derê. Adî meselen ma du terbiye jî hene rêve perwerde hene. Perwerda erebî berî çendekî vekirin. Îro ku me vî perwerda kurdî jî vê derê bête vekirin. Îro ez zanim gelek qutabiyên me çûne wê derkê, malê xwe birin, ew dêne vê derkê carka dî heta neqla xwe çêkin û vegirin ser wê derkê. Na, bila îdarekê heta bo me ferekî ji wê derê vekin. Adî ye heke tensîq rast a bêt, heke di van vê rêkeftinê bi duristî bi rê ve bibin, Ev dewaîrêt xedemî û muesesatêt hikûmî hemû berî tişta hemî vegirin wê derê, daîreka hicr û mehacîrên wê derê çêbê, mekteba tewîzata li wê derê çêbê, tecîr eqarî û tabo li wê derê çêbê, daîra cinsîya iraqî û tayîd sekenî li wê derê çêbê, daîra nifûs li wê derê çêbê. Tiştekî ji van heta niha nekir wîna. Her herekî ji van li erdekî ya, li sinûrê parêzgeha Nînewa li binan heta vê gavê. Yani saya tu dibêjî heta dibêjîn dîtina tu bînî ku ew dairet hikûmetê ewil lazim bêne ferzkirin yani çend daire dû ne bila bite yek daire û biçe şingarê hemû daire girêdayî şingarê be biçine derkê şnû deste xedemata bikin û avadankirinê bikin şnû heka qarin bijin rêz girtin ve xelkê me nava kampa da bizivrîne şingarê na herêk piş alî xwe ve biçitin û kesî nihoşik Ji kampê derkevit bişte nav çadirekê der şingarê bi xwe de bite aware. Bi rastê wextê xelkê me vegerehayî eva çar meh bitirine heke vedigerhê û dîsa me carga dî gotin her wê derkê nazihne her nuha nazihne. Ez dîsa dubara dikem tiştê ewel rast e em tiştekî baş e îro îtîfaqê li nêva Wan û Erbîl hebê çi layînên siyasî bê çin dervey Şingal Sinûrê Şingal biparêzin, çi xirûqat nebêt sinûrê Sûriya bête girtin, Cezîra, Badiya piştî a Beac wan bête girtin, wan dewayîret xedemî hemûka vegêrin, mekteba tewîdat bi zûtirîn wext hekir malêd wan ava nakin. Esê tiştekî ferê ye ku mekteba tewîdat li Şingalê de bikî, eger ne li wê derkê biçe ku xelkê Şingalê bitir li wê derkê dê bizanin tir ka çi ye. Ez ez yekî ji wan im berî çend rojeke ez çûme Til Ehferê min seneda mala xwe Milkê min im li Til Ehferê heta min tecdîd kiriya. Îro ke gelek hene xelkê me li wê dirkê ew pere nînine çine bêne Til Kêfê ya bêne Behşîqa yan bêne Mûsilê ya bêne Til Ehfer ya bêne Kurdistanê heta miamela ebsed miamela xwe bi rê ve bibin. Xelkî belengaz e bila hew çûne wê dirkê tewîzat ê muhimtirîn heger hûn mala bi wan ava nakin Kuşmekî pare bidene wan, ew dê xîlala heyvekê bo xwe ava kin. Na ez ez karim bêjim heyvek neçê jî her kî jî mala xwe ava kir. Lijnekê çêkin, tensîqî çêkin were. Lican heke çêbêt herin gundê Sîba Şêx Xidirê, dûrtirîn komelgeha Şingalê. Herin çi jê re divêt. Xîlala du heyva karin kehrebê çêkin, avê bînin, dayra tê de vekin, xelk dê vegerê, şari'a çinge dê vegerêt. Herin tensîqê Til Binat, herin Til Qeseb, her navbera Şingal carê li berê xwe bide tê. Îro ez karim bêjim heger sed zilam, sed muwezzef kar kirin, her gundekî, her minteqekê pênc muwezzef çina tensîqî çêkin, karin çend hemûgê biçeyîkin, çend malê xerabûyîna, çend mal in mihtacî ava kirin ji binî, çend haya termîm bête kirin, çend mal tiştekî sehla be, ne ew jî qiya ew jî derecat in, ev tişt şo du heyva dê bi rê ve çêt. Belê seyda demê me ji dema me diviya bitir dirêjkê gete bi rastî jî gel te bijîn guftûgo gelek xweş bû. Heka peyva te dimayê tiştek hebetin ser vê biryarê bo Êzîdiya bo xelkê xwe yê Şingalê te ka peyva tiştek hebetin. Min divêt Êzîdî bi min yek. Çu elaqatê wan bi layanên siyasî û hizbî ve nemînit. Êzidî. Berjewendiya Êzidiyatiyê bitir bi berjewendiya her tiştekî. Ekîd. Êzidî eva fermanek bi ser Êzidiyatê de hat, fermanek ne bes bi navin bêjin ferman. Bi hezara hatin kuştin, hatin sebîkirin, heta nuhanek bi tirş 80 komelkujî çi ji devera Şingal û xêr deverî dî hena. Îroka Şingal yek biryar bêt, ne her kes çend kesek li gel hizbekê bêt, ev ê rêkeftinê em refz dikin, em vê rêkeftinê qebûl dikin, em vê bêdeng bin. Na, ne bêdeng bin. Îroka biryar biryara we ya. Li gel yek durînin, ne bo men herekî exta binîn, mitenafer herekî li gel hineka bêt, hûn li mesleha wan cihêt siyasî ya wan hizba bişixulin, ne li mesleha xwe. A dijîk min divêt bi zorû xwe heke rast e rêkeftinek a mêjûyî ya tarîxî ya beribên Kampa Holê wan keç û jina wan rizgar bikin û mesîrê bi tir ji 300 heta 400 zilamî heta niha ne ney diyar e ew zilam bi kî ve çûn û bi tir ji 3000 qîç û jinên me û zarokê Êzîdiya rizgar bûne heta li nav kampa de jîn û herçê çûye derveyî Iraqê jî heta niha jiyaneka xerab bi rê ve dibin. Belê spas bo mamosta Xalid Talo ku îro ku mêvanê bernameyê Stina Miraza bûyî bo vê şirovekirinê li ser wê biryara kuştilayê hikûmeta Herêma Kurdistanê û ya Iraqê hatiye danan. Hêviya me ji ew e ku êz dîroka bine êk deng yan ew ê biryarê bi temamî ravestkin hemû pêk ve yan jî ew ê biryarê qebûl bikin da ku paşeroja Şingalê şik bêjîn ber baştirê ve biçitin. Gelek spas bo te tu îro mêvan bûyî. Spas bo. Belê bînerê ji li her kema tine dimaya vê xelekê ji bernameyê Stina Miraza heta xelekeke dî û mêvanekî dîr bin çavdêriya Xwedê bin.